İsraîl armançkirina baregehên leşkeriyên rejima Sûriye û milîsên Îranî de li Sûriye berdewam e. Herî dawî jî balafirên leşkeriyên İsraîlê hejmarek êrişên asmanî li ser baregehên rejimê li Homsa Sûrî û derdora Şamê encam da. Bu hejmarek teqînên tund asîmanê Şamê hejand. Jêderna Xwecehî Sûrî belavkirin koçekên asmanî yên İsraîlê êvara yekşemê sihê meha şeşan 2019 hejmarek êrîş li ser baregehên leşkerî li Homsê û başûrê Rojavayê Şama paytexta Sûriyê encam da. Hejmarek kes bûna qurbanî û zêdetir ji 20 kesên din jî birîndar bûn. Heman jêderan eşkere kir ku İsraîlê êrîşa xwe de navenda lîkolînan li Cemraya li derdora Şamê armanc kir. Zirarên mezin encam dane. Ji aliyê xwe ve berpirsekî pilebilind yê rejima Sûriyê ji jêderna serbrejimê ve ragihan ku şeş balafirên leşkeriyên İsraîlê ji asîmanên Lubnanê ve êrişên xwe pêk anîn. Çekê bersivdanê yê rejimê jî sê mûşekên İsraîlê anîne xwar beriya ku bigêjin armanca xwe. Lê hejmarek din armancên xwe anîn teqînên tund rûdan. Hin zirarên leşkerî maddî û mirovî li devera Cemraya û Eşrefiyê Sehnaya encam dan. Hin birîndar jî ji çekdarên rejimê ketine. Derbarê wê êrişa İsraîlê li ser hin deverên îstratîjîk û leşkerî li Homsê û Şamê. Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsyayê roja duşemê yekê meha heftan ragihand ku Rûsya armançkirina İsraîlê ji wan deveran re li Sûriyê dişopîne û daxwazê ji İsraîlê dike ku rêzgirtinê li zagonên navdewletî bigire. Armançkirina İsraîlê ji hin baregehên leşkeriyên rejima Sûrî re û milîsên bi ser ve li Homsê û derdora Şamê ne cara yekemîn e. Piştî civîneka sê alî navbera İsraîl, Rûsya û Amerîkada li İsraîlê bi çend rojan tê.